Rewşa kêmaniyên olî li Iraqê û li Herêma Kurdistana Iraqê cih di vê raportê de Wezareta Derve ya Amerîkî de girtiye. Raport dibêje, egerçî hikûmet cihên pîrozên kêmaniyên ne musulman diparêze lê civakên wan kêmaniyan rastî gefa û çavsoriyan dibin. Rêberên Krîstiyan û yên Êzidiyan dibêjin ew rastî tengaviyan dibin ji aliyê hêzên ewlehiya Iraqê û yên Herêma Kurdistana Iraqê jî ve. Gelo heta çend dê ev raport rastiya rewşa kêmaniyên olî li Iraqê wêne dike? Di gel me Birêvebera Rêxistiya Free Yezîdî Foundation Perî Brahîm. Perî xan gelkê bi xêr hatî. Gelek spas. Te raport xwend di cem te ye ji duh de. Heta çendî ev raport rewşa kêmaniyên olî li Iraqê wêne dike? Ez dibêjim ev raporte jî rastiyê dibêje û Olên yano Êzidî û kêmaniyê din li Iraqê hewcey van raportê hose ne, çenku eve rastiyê dibêjin û berçav dikin ku çi kêmayî hene li Iraqê de û çi lazim e ji wan re werte kirin û çi tişt nayte kirin û çi tadeyî milet dibînit. Vêca sê çar tiştin di vê raportê de hatine gotin û lazim e mirov behsa vî tiştî bikit. Êk ji wan tişta ye ew ku qanûna Iraqê carekê hatibû bedilkirin ku kirîfirotina meşrûbê neyte kirin li Iraqê. Hingê hikûmeta Iraqê fikrê kêmaniyê li Iraqê de nekirin ku Êzidî û Krîstiyan file Vêca fikrê wan nekirin. Ji derî jiyana wan e, ji derî wan ê aborî ye. Belê, me hewle dikin diravgî kom bikin ji jiyana xwe re, ji zarokê xwe re. Ev tişte memnû kirin, hingê fikrê Êzidiya û Krîstiyana nekirin. Tiştekî din jî ji xênî wê kê ku ew e em berê xwe bidine çend Êzidî di perlemanê Iraqê û Kurdistanê de hene. No em dizanin kota Iraqê êk Êzidî ye û di doyê din jî kirine di nêv de êk ya hikûmeta yan û ya partiyê û êk ya PUK. Li Kurdistanê êk Êzidî ye li perleman de hege perleman heye. Vêca em dibêjin lazim e kota werine çêkirin ji Êzidiya re hingî miletê Êzidî îzaf e li Iraqê û li Kurdistanê. Vêca em dizanin jî Êzidî têne kuştin li Iraq li Kurdistanê. Êzidî têne tadekirin çend ku Êzidî ne û file jî her hosa. Baş e. Me dît di raportê de Perîxan yek ji xanimên ku endam parlemana berê ya Iraqê bû dibêje ku ji bilî ku civakên wan ên olî bûne qurbanî yên komelên terorîstî lê dîsa wan azadî tine ye ku bêjin hewceyê wan çi ne. Heta çendî ew rast e û hewceyê wan çi bin ku bikaribin bêjin. Belê ev jî rast e ku wextê tu te pişt nebe, tu newêrî baxivî, tu newêrî bêjî te çi divê, tu hewceyî çi tiştî, hikûmeta Iraqê û hikûmeta Kurdistanê vî tiştî nadine kêmaniyê Iraqê. Yanû gelek gazind hene, êzidî hene ku berê xwe bidin niho rê hatiye girtin ev e çend hewa 2016 rêya Şingalê hatiye girtin miletê me nikare bizivirte Şingalê lazim e di rêya Mûsil re herin û werin. Ev e gelega xeter e. Miletê me nikare diyarçav bikit ku çi tiştî bi serê wan tê kirin. Ev e ku raport bi eşkereyî dibêje ku Êzdî, Krîstiyan tên tengavkirin li deşta Neynewa ji aliyê hêzên Iraqê ve û li aliyê hêzên Kurdan ve. Belê û ev tişte jî yê bite mişkîleke mezin li paşeroja Êzidiya. Çenku miletê me Şingalê gelek ji miletê me nihot kempa de ne. Ev rêye nayê vekirin di nêv Êzidî, di nêvbêna hikûmeta Iraqê û nêvbêna hikûmeta Kurdistanê de ne û newêrin derdê xwe bêjin. Çenku tirs ji wan re çêbûye, tadeyî li wan tê tekirin. Belê. Perîxan, tu seroka rêxistiyeke ne hikûmetî, NGO, Free Yezidi Foundation, tu hatin û çûna Kurdistanê dikî. Berî çend roja tu li Kurdistanê bû, tu ne vegeriyaye. Heya çendê we wan rêxistiya azadî heye ku hûn di warê xizmeta an xizmetkirina Kêmanîn olî de kar dikin. Rastî me bi xwe wekî minadima Êzidiya em nikarin tiştekî bê hikûmetê bikin. Ne hikûmeta Iraqê û ne hikûmeta Kurdistanê. Heta niho tadeyîga hosa li me bi xwe nekirine bes ew jî çend ku em çin pirs ji wan dikin ku em bikarin vî şolî bikin û vî şolî nekin. Yanî di rêka wan de wan kar dikin. Erê. Û tiştî ne di rêya wan de bi tevan çênabit. Di rêya wan de be. Belê Perîxan gelekî spas serkeftî bî. Perî Îbrahîm birêvebera rêxistiya Free Yezidî Foundation mêvana Kurd Connection bû.